xweş be xwendekarên hêja, em hêvî ne hûn di kêf û xweşiyê de bin. Em dîsa jî pêşberî we ne ji bo di berdewamkirina wanedayînê ji xwe li ser branşa a erdnîgariyê di pirtûka refa ya amadeyî sê de. Ji xwe weke waneya çûbû ji xwe em di beşa duyem de ne a mijarê nexşenasiyê ne. Ji xwe mijara me a waneya çûbû ji xwe pîvank bû. Got pîvan ji xwe pîvank jî hêmayeke ya naveroka a hêmayeke sereke ya naveroka bîrkariyê ye. Îro jî em ê we çawa em dikarin vê pîvankê bi kar bîn. Yanî vê pîvankê han ji bo çi çêbûye em ê wê armancê han çawa pexe bîn. Ango nexşeyek cem heye ez dixwazim di dirêjahiyeke rê ye çem e em bêjin bendaveke em bêjin heta herêmeke çiqesî rûbera wê çiqesê ye em çawa di ser erdê em jimar bikin yan em bihesibînin. Ev ça di vir de pîvank em tê bi kar bînin. Ji xwe di vir de em ê pîvanka a kertî bi kar bînin. Ji ber a din jî hêsantir e. Yanî ê din yên xêzikî yê din em bêjin weke gelekî jimartin tê tune ye. Lê bi rastî a kertî jimartin tê heye. Ji xwe em ji ku dest pê bikin ji xwe weke rêgeza wê ceme heye a rêjeya di bîrkariyê de rêjeya piçûkkirinê yanî her tiştekî dirêjahiyekê yan jî em bêjin Rûberekê em piçûk bikin, rêgeza wê piçûkkirinê heye, em wêna destnîşan bikin û simbolên hêmayên her yekê çi ne û li gorî nexşeyê jî em a xwe destnîşan bikin û di wî awayî de em karin mînaka bidin. Ji xwe ji bo naskirina em bêjin di dirêjahiya nexşeyê a erdê ku a nexşeyê cem a erdê em nas bikin a rast Dibe ku pîvank hem jî em bêjin dirêjahiya li ser nexşeyê hebe. Yan jî em dixwazin dirêjahiya ser nexşeyê nas bikin divê pîvank û dirêjahiya ser erdê a rast li cem me hebe. Yan jî di bereva jî wê de em em rûberekê çîk bin bi hewan zivîn yan bi xwe em pîvankê bi xwe bijimêrin, jimar bikin. Ango li cem me her du dirêjahiya ser nexşeyê û ser li ser dirêjahî yan jî rûbera a li ser erdê û ser nexşeyê heye lê em dixwazin pîvankê ava vê nexşeyê çi qêsê ye ji bo em bikin pîvan û em ca dirêjahiyê dijî bi hêsanî ji xwe re em wek dibê jimar bikin. Em bi mînakan em mînakekê vî awayî dibidin. Me got ji bo jimartina ji bo ji xwe armanca wê em ji bo Jimartina ya hesbandina ya pîvandina ya ser erdê ya rast. Pîvandina dirêjahî û û bera rast yani al ser erdê. Xwe ev armanca me ye. Yani armanca pîvangê bi xwe ev e. Yani êgo nexşe çêkiriye bi awayekî bi rêjeyekê biçûk kiriye ji wan bixwazin ca em dirêjahî û dirêjahî ê sehedê nas bikin em jî nexşeyê nas bikin divê wilo be. Yani gava em dixwazin pîvangê jî bihesînin vê armancê. Pîvang tune ye û dirêjahî her du cem heye her du xal her du xal dûrê hev Dirêjahiya wê ser ser nexşeyê û ser erdê cem heye pîvankê em ê pîvankê derxin bipîvin jimar bikin ji bo ku em îcarê dikaribin di dirêjahiyên din de em bikar bîn. Ev armanca me a ev armanca a vê dersê. Yani bikaranîna pîvankê. Em mînakê bidin. Mînak yek em ka em em weke bidin. Em bêjin weke em bêjin mînakekê em bêjin di nexşeyeke pîvanka wê yek ser sê milyona be. Em bêjin di nexşeyekê de pîvanka wê na yek ser sê milyona be. Baş e, dirêjahiya di navbera em bêjin neqeba Qamiş û Hesekê de, di neqebera Qamiş û Amûdê de dirêjahiya li ser nexşeyê em bêjin yek santîmetre. Dirêjahiya di navbera Qamişlo û Amûdê de Çiqê seyê li ser nexşeyê yek santîmetre. Baş e. Gelo ev dirêjahiya han a 1 santîmetre ser erdê çi qeysê ye? Em çawa bipîvin. Ji xwe wek pêşî em ego mêrêgezê wê deynin. Ji xwe em bêjin pîvank dirêgez de pîvank çi ye pîvank? Pîvank yanî rêjeya piçûkkirinê. Rêjeya piçûkkirinê çi ye? Dirêjahiya ya li ser wêne yanî bi giştî em bêjin. Yanî ya li ser ême cem ser ser nexşeyê em bêjin dirêjahiya ev pîvank Dirêjahiya li ser nexşeyê ev dirêjahiya ser erdê. Ango em karin bi vî awayî deyin pîvank em deynin dirêjahiya li ser nexşeyê dirêjahiya li ser erdê. Bi vî awayî rêgez em dest dixin xwendekarên hêja. Ev êna ji ber bikin. Pîvank pîvanka nexşeyekê dirêjahiya li ser nexşeyê belavî dirêjahiya li ser erdê. Baş e em bên li vêna li ser vê mînakê dirêjahiya pîvank çi qêse ye? Pîvanka me yek li ser 3 milyona ye. Dirêjahiya li ser nexşeyê yek santîmetre. Dirêjahiya ser û erdê ez ê binerim bê çi qêsê. Baş e. Em bên wek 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 çika me em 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 pêk bînin. Pîvanka me çi qêse ye? Pîvanka me yek li ser 3 milyon e. Dirêjahiya a li ser nexşeyê yek santîmetre. Dirêjahiya li ser nexşeyê ser erdê em ê bêna Ana ji xwe weke rêgezeke rêgezên yên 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 bîrkariyê em karin hevdanî hev bikin. Navîna vê kertê hevdanî em bêjin em bêjin çikê wêna di vêna de di vê kertê de matêna dirêjahiya ser erdê hevdanî yekê Wê çi bidime? Wê yekê yan heyek hevdanî wek hevdûye. Yek hevdanî wê ya dibe yek hevdanî sê milyonan. Ango dirêjaya so erdê çi qedar dikeve me re? Sê milyon. Lê ev sê milyon çi ye? Sê milyon santîmetre. Ji ber me ev santîmetre ye me gotî evaya santîmetreke evaya santîmetre 3 milyon santîmetre. Em ê çawa vêna bikin kîlometre ji ber di erdê de kîlometre ji me gerin bikin santîmetre bêjin. Em ê vêna belavî her kîlometrek çend santîmetre her kîlometrek 100 hezar santîmetre. Lê em ê santîmetre her kîlometre em ê em bêjin em ê mezin bikin em ê belav bikin. Baş e. Ji bo lo evaya bi çixês evaya bibe 5 0 5 0 dibîn çixês dibîn 30 kîlometre. 30 kîlometre ser wê erdê di navbera bajarê Qamişlo û Amûdê de ye. Lê evaya weke ji bo hêsankirinê jimarkirin. Yani ev xwe bajarê Qamişlo û Amûdê ne 30 kîlometre yani şixulê 23 kîlometre. Lê ji bo weke fêmkirinek wek mînak. Em mînak gêdi bidin ser vî awayî, em ê ev rêbazek, em bikarin bi rêbazekî din hêsantir em bikarin bikar bînin. Mînaka mînak cem heye, nexşeyek heye li cem me pîvana wêna çi qês heye? Nexşe cem me pîvana vê nexşe nexşeyek cem me pîvana wêna em bêjin yek li ser du milyona ye. Bajarê Qamişlo Hesekê ceme heye, dûrahî navbera wana ser nexşeyê çi qês heye? 4 santîmetre. Qamişlo neqeba Qamişlo Hesekê de çi qês heye? Dirêjahiya wêna dirêjahiya ser nexşeyê me got çi qês heye? 4 santîmetre. Ana em dikarin bêyî vêna ana her yek kar vêna bi kar bînin em dikarin bêyî vêna rêgezê cî deyn em bijmêrin. Ango. Care em çawa bikin? Em bêjin vê em rêgeza xwe deyên pîvang me got pîvang çi ye? Dirêjahiya ser nexşeyê li ser belavî dirêjahiya li ser rû erdê. Ana em karin çawa bikin? Em karin di cîh de em bêjin dirêjahiya li ser erdê dirêjahiya li ser nexşeyê hevdanî em bêjin hevdanî parê para pîvankê. Para pîvankê. Çima? Ji ber ana avaya xwe, avaya xwe em karin vêna avaya çi avaya? Avaya yek ser parena pare parê pîvankê ye. Ha? Ji bo lo dibe de Dereceya ser û erdê hevdanî yek dereceya ser û erdê ye û dereceya ser nexşê hevdanî barîna pîvankê. Em ê cî di pêk bînin dereceya ser û erdê a nexşê 4 santîmetre ceme ye 4 santîmetre hevdanî çiqêse hevdanî a me çiqêsê a parana wêna 2 milyon çiqês dime 4 hevdanî 2 8 milyon. Lê ev çiqêsê ye me got dîsa ev santîmetre. Em ê belavê çi qêsî bikin? Em ê belavê sed hezarî bikin ji bo bi kîlometr. Çi qêsî bidime? Pênc pênc ma 80 kîlometr. Eva ya dirêjayiya ser erdê a rast navbera bajarê Qamişlo û Hesekê dîsa yanî dûr de Qamişlo Hesekê navbera we şolê nîzî 82 santîmetre. 82 kîlometre purin. Ji xwe em dikarin wekî dijî ana li vir gava em dijmên em dijî dikarin santîmetre bikin kîlometre. Yani ne di encamê de em dikarin vir dijî bikin 40 400 hezar û dirakê em pêk bînin. Yani piskek vî awayî detin. Eva ya weke jimartina em bêjin dirêjahiyê me dimînak dan. Em herin weke derxistina pîvankê. Em ê çawa pîvankê bihesibînin. Em ê bên ana li vir me dirêjahî wek jimart jimar kir. Ji ana me çawa bereva jî vêna yanî pîvank em dixwazin. Çima em dixwazin pîvanê? Ji ber em dixwazin ne hertim hema em ê bên pîvankê bihesibîn. Em ê carekê pîvankê bihesibîn dûra dirêjahiyê gese nexşeyê û erdê me bînin û dûra gece hertim em Ana dixistina pîvankê. Derxistina pîvankê bi du awayê bi dest dikeve. Derxistina pîvankê ji dirêjahiyê. Em bêna derxistina pîvankê ji dirêjahiyê. Yani em dikarin dirêjahî cem me hebin em pîvankê derxin. Dirêjahiyê li ser nexşeyê û ser erdê cem me hebin yan jî rûbera li ser nexşeyê û ser erdê jî cem me hebin em dikarin ser pîvankê derxin. Yani yan biriya dirêjahiyê biriya dirêjahiyê Riya dirêjahiyê yan di riya rûberê. Li dirêjahiyê em mînakê bidin. Ji wan fêm bikin. Ji xwe nexşeyek heye pîvanka wê ne diyar e lê dirêjahiya di navbera di xalan de a nexşeyê ser erdê her du cem me hene em çilo pîvankê wek dibêjin dest bixin. Em bêjin weke em bêjin mînaka ke wêna dirêjahiya di navbera girê bajarê girê Spê Kobanê de 50 kîlometre ser erdê. Mînak. Dirêjahiya navbera bajarê girê Spî de girê Spî em bêjin û bajarê Kobanê de Em bêjin çi qeysê ye? Dirêjahiya wêna me got dirêjahiya wêna 50 kîlometre. Ji xwe hertim yanî ev jimarê hanê ê nêzî dihaxe ne bêtir yanî dibe ku dor de di rastiyê de gilkî ji bo hêsankirina wêna. Ev durahê li ser nexşeyê çi qêse ye? 4 santîmetre. Ev durahiya hanê ser ev ser nexşeyê ye. Ser ser nexşeyê çi qêse ye? Yanî ser nexşeyê 4 santîmetre. Baş e. Gotî çi pîvanka wê çi xêsê? Pîvanka em ê em ê nizanin. Baş e. Em ê bên agahiyê li cem me. Agahî cem me çi hene? Agahî cem me durahiya li ser ser û erdê cem me heye. Durahiya li ser û erdê 50 kîlometre. Durahiya li ser nexşeyê cem me heye 4 santimetre. Ana xwendekarên hêja di vir de em dikarin va bi xwe em bikin hevsengê hev yanî em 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 bikin 100,000 bi nav bera wa de 100,000 hevdanê 100,000 bikin bikin santîmetre ya santîmetre bikin kîlometre û dûr de em tişkînek ya dikare em wilo bihesibîn û dawiya wê de em weke vî awayî em belavbûnekê çik çê dibe. Em karin wilo çêkin. A pîvank. Pîvanka me çi qeyse ye? Pîvanka me me got Dirêjahiyê li ser nexşeyê belavî ser nexşeyê li ser rû erdê. Dirêjahiyê ser rû erdê. Baş. Were em bêjin. A li ser nexşeyê çi qêje 4 santimetre vay. 4 santimetre. Santimetre. Û li a li ser erdê 5 kilometre. Baş. Em ê vêna kilometre bikin, santimetre hevdanê 100 hezarê bikin. Em ê vê 4 4 santimetre li vir 5 hevdanê 100 hezar. Baş. Ango pîvan çi qey zimar derkeve? 50 milyon çar li ser 50 milyon ser 5 milyonan bûne 5 milyon Em ê va her dua belavî çara bikin. Tamam? Ji bo bi yek. Nema ku pîvan hertim cem e, pîvan para wê hertim yek e. Para wê na hertim yek e. Di encamê de em bêjin 1050 100000 em bêjin 125000 Destketin. Hertim vêna ji bîra nekin, pîvang divê cem pîvanga nexşeyê divê para wêna divê yek be û ji xwe parana wêna cuda em belayê vêna bikin bertek. Eva ya me çawa pîvang li gorî dirêjahiyê cem hebûn. Ana mînak din em mînak ca ser rûberê derxistina em bêjin derxistina bi riya rûberê. Yani rûber cem hene em çawa nexşê em em pîvankê dirxin. Em mînak kê bin dest. Mînak cem heye. De em bêjin herêma ku rûbera wêna bêjin 5 santimetre be. Herêmek cem heye. Rûbera wêna em bêjin rûbera wêna ya ser nexşeyê 5 santimetre dam e. Rûber bi dam ji xwe. Baş e. Ev ser nexşeyê. Rûbera wê a rastî çi qeyse ye? Rûbera wê a rastî çi qeyse ye? 50 kilometre dam. 50 kilometre burin 50 kilometre dam e. Tamam. Ana pîvank çi qeyseyê me got? Me got pîvan pîvank çawa pîvank bê hesibandin? Pîvank rûbera rûbera ser nexşeyê hetim ê biçûk a biçûkkirin a li ser a a kok. Baş. Di vî awayî de wê çawa bibe? Wê bi a nexşeyê 5 santîmetre belavî 50 santîmetre kîlometre dam. Dam. Ana me çawa bikin? Em dikarin hev belavî hev bikin va her dua û durakê em a binî hevdanî vêna bikin santîmetre ya em ana jî bikin santîmetre durakê belav bikin. Yani ew jî rêbazên ê jimartinê ne, jimarkirinê ne, hesibandinê ne ango. Çawa hêsantir be xwedaya jî hûn li gorî çawa ji xwe re hêsan bin çawa çawa wilo hûn bêtir bi kar tînin li gorî wêna ye. Em karin wilo bikin em karin deynin pênc karin bikin em de karin deynin pênc em karin deynin pênc em her dua bi hevdanî belavî pênca bikin. Yani vêna belavî pênca bikin vêna jî belavî pênca bikin dibi çi qeys dibi yek ser pênc xwe ev kilometre ye. Dam ev santîmetre dam. Em çawa bikin îcarê? Em ê pîvang çi qês dikeve? Em ê vêna a binî em ê hevdanê çi qêsî bikin? Em ê pênca hevdanê sed hezarî bikin. Ev 50 me burin, ev 50 ye. 50 hevdanê sed hezarî dibi çi qês? Dibi yek. Li ser 5 milyon. Evaya 10 meburin evaya 10 erê 50 hevdanê belavî 50 10 ev 10 Belê dibe 1 milyon. Pîvan kavê 10 vek. Ana em karin vêna ji xwe kar bîn. Ango ana dirêjahiyek din heye cem ser nexşê erdê em nikarin em karin vêna kar bîn ji xwe. Rûberek ser nexşê ser erdê ev xelas ji ber bû evaya bû rêgez. Em cem dikin dest em kar ca vî awayî kar bîn. Ana em ca çawa em rûberekê ca em rûberekê behsîn yani pîvang cem heye em ê rûberê jimar bikin. Em bêjin em ê çawa ca rûberê em bêjin derxistina rûberê nexşê. Ana ca derxistina rûberê. Yani gava em em rûberê. Yani ceme çi heye? Rûbera ar ser erdê em dixwazin. Ser nexşeyê cem heye, pîvang cem heye, wek vêna pîvang heye cem heye, ser nexşeyê cem hebe, em çawa vê bihesibîn. Jixwe pîvçika me heye, em ê li gorî wî awayî jî em karin mînak jixwe mînaka me jî weke em bêjin herêmeke rûbera wêna em bêjin pîvanka vê vêna em bêjin yek ser 5 milyonayê yek 2 milyonayê em mînakê bêjin. Erê mînaka wê jî em bêjin nexşeyek heye em bêjin pîvana wêna pîvanka wêna yek ser du milyona cime heye. Rûbera li ser nexşeyê em bêjin 3 santîmetre li ser 3 santîmetre rûberek cem heye li ser nexşeyê rûbera li ser nexşeyê 3 santîmetre dam rûbera li ser erdê çiqêsê avêna çend kîlometre dam ha cem me di gezek heye bîrkariyê de çi ye rûbera a li ser nexşeyê xwe li civê tê sendin rûbera ser nexşeyê wê ser ser erdê wê bibe hevdanê çê wek a dirêjahiyê wê bi çawa wê bi rûbera a nexşeyê hevdanî em bêjin parana pîvankê. Em bêjin ro erda ser nexşeyê çi qêsê ye? 3 santîmetre dame hevdanî a baranê çi qêsê ye? 2 milyon e. Ji xwe dame evaya. Evaya dam. Evaya çi qêsê ye? Dame. Çêbû? Ji xwe kilometre. Tamam. Ev kilometre em ê çi bikin? Evaya kilometre, em evaya kilometre evaya. Ana bu kilometre, ji ber kilo evaya santîmetre em bikin kilometre, em bikin kilometre, santîmetre em bikin kilometre, em ê belavî çi qêsî bikin? Em ê belavî em bêjin belavî sed hezarî bikin. Dame. Dibi çi qeys? Dibi sisê hevdanî 20 dam. Yani sisê hevdanî çi qeys? 20 dam 400 e. Ji xwe sisê hevdanî 4200 kilometre ev dam evaya rûbera vê rûbera go rûbera a rast a ser erdê a ge ser nexşê 3 santîmetre dam bû pîvanka wê yek ser 2 milyona. Jixwe mînakin di pirsên nirxandinê hene, hevalên hêja, xwendekarên hêja hûn dikarin di vî awayî de hûn jî hûn ji xwe li ser bihizirin û pîvankê wan yan jî tiştê hatî xwestin bi vî awayî û bi rêbazên yan cuda cuda hûn karibin ji xwe çî bikin, dikarin kar bîn. Di vî awayî de em digihên dawiya waneya xwe bimîn xêr û xweşî de.